Diçim stûdyoya me ya Qamîşlo endamê desteya serokatiya ENKSê Fêsel Yûsif li gel min e. Kek Fêsel dem baş bi xêr hatî êdî behsa komîteya destûrî tê kirin ku weke nasnameyekê ji bo gelek aliyên navdewletî Agahiyên herî dawiyê di derbarê meseleya destûrê de, komîteya destûrê û hebûna we di nava wê komîteyê de dixwazim bizanibim. Rewş niha li ku derê ye kek Feysel? Spas. Em tiştê li ma navê ê komîta destûrî ji aliyê îtîlafê de Yek ji lêbûnê dixwazim. Yek ji aliyê encûmenê ve hatiye îtîmadkirin û Encûmena Niştîmanî Kurdî serbixwe jî di desteya tefawudê de navek daniye. Em wilo zanin her di jî hatine erêkirin ser wan e. Niha em dixwazin zêde bikin û pê re jî em hinek komît. Çend kes in niha? Du kesê din te got lê hatine zêdekirin? Belê. Yek berê bi navê Îtîlafê yek jî bi navê Encûmena Niştîmanî Kurdî. Niha jî em dixwazin yanî komîtê piştgirtinê ê ku bêne îtîmadkirin em hinek kesê ê pispor jî tevlî wa bikin. Yanî hûn difikirin çend kes endamê we di nava vê komîtê de hebin? Wela ême yanî em ê bixwazin tiştê ku em karibin yanî ew komîte berê her yekî her aliyek îtîlaf û encûmen her yekî yek qedimandine niha jî ê komîtê ku piştgirtinê û bêne îtîmadkirin ji qîbel hey'a tefawudê ve em hineka jî navnîşan bikin sê ne çar in ê ku em karibin pir bikin em ê navê wana bidin cîhata ku karibin bira bişuxilin ser vî karî. Baş e. Tiştekî din dixwazim bizanibim bi rastî meraq kiriye we qet baş e sibê Stefan de Mistura li gel aliyên din li hev kirin mesela komîteyên bûye meseleyeke cidî hikûmeta Sûriyê qebûl kir yanî êdî bû meseleyeke cidî û destûra Sûriyê were nivîsandin. Ji xeynî van du endamên we we qet tu komîte, tu licne, tu heyet ava kirine ku di vê di vî warî de di warê hiqûqî de pisporên destûrê bin meselen kar bike piştgiriya van her du hevalên we bikin? Belê, berê nav hene li cem ma ê hiqûqî, ê siyasî, ê karkirî ne ku dest bi kar bibê, piştgirtina wa bikin. Niha jî em dixwazin navê wa resmî bê îtîmadkirin wek komîtên piştgirtinê ji Komîta Destûrî re. Em amade ne jê re bi awayekî ji bo nivîsandina destûr yan jî tiştin dî bêne xwestin. Baş e, qet hûn nafikirin Ji tev demê jî hinek kes li gel we di nava wan komîtan de cî bigirin? Ême em ne dijî beşdariya çi hêzek em dibînin ku karibê piştgirtina mafê miletê Kurd û mesela dîmoqratî di hundirwê Sûriya bi danîna destûr em ne dijî ne. Her wextî em xwedî ne ku ew komîte tabîrek bê ji gelê Sûrî timamî re Xwesteka xelkê Sûrî bi kar werênê bi taybet ya mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de. Berê tecarbê me hene tu wextî em dijî kesekî nesekinîne. Kongrê Qahîre 2015 em û TEV-DEMê bi hevdû re me karîbû em karekî bikin ji bo mafê miletê Kurd. Îro jî tevlî nakokiyê hene em ne dijîne em kî tevlî wê bibê em ne dijîne em karin ji aliyê xwe de bibêjin îro em beşdar in û em ji miletê Kurd jî dixwazin timamî ku wê beşdariyê bikin ji ber ku wê nerîna me di wê komîta destûrî de nerîna Kurdî tevayî ya ku partiya timamî erê kiriye li ser. Baş e. Werim ser meseleyeke din, derveyî meseleyê destûrê sibe kongreye tev demê heye, hûn hatine dawetkirin yan na? Na, yanî heta vê lehza ku niha ti bi min re diştexilê, ti vexwestin ji me re nehatiye bi navê TEV-DEMê. Eger hûn hatin vexwendin Kak Feysel, hûn ê biçin beşdarî kongreya TEV-DEMê bibin? Belê. Ew hingî destaya serokatiyê heye, ofîsê encûmenê hene. Zeman nema. Kek Veysel, tu zanî ez dixwazim belê ez dixwazim hûn hev werin. Bi rastî ez van pirsan ji bo vê yekê dikim yanî niyeta min gelekî pak e. Meselen zeman nema yanî hîn desteya serokatiyê li hev bicivê, li hev kom bibe. Sibe kongre ye, kongreya tev demê, dawet ji we re nehatiye. Na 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 destaya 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 Serokatiyê her wextî karê levrûnê, em li Qamişlo ne û em pênc kes in. Kîja kêlke hebe em karin levrûnin. Lê ya ez dixwazim ji te re bibêjim, texîra wê heta niha ew wek te got yanî ti nêht nînin bi aliyê vexwestinê de û ya ku em jî dîrase bikin li ser yanî ne. Bes te behsa silhê kir ême ti roja em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî xwediyê biryarê xwe ne. Belê. Bêguman e. Lê meselen vê dixwazim bizanibim ew jî niha li me gudarî dikin yanî serkirdeyên tev demê niha li vê bultenê gudarî dikin. Belkî ev bulten ev ev gotinên min ev neşre bibe wesîleyek ku hûn yanî çi zanim ew jî li xwe vegerin we dawet bikin. Eger hûn dawet kirin hûn ê beşdar bibin. Niyeta we çi ye? Niyeta we. Kek kek di siyasetê de niyet tune. Niyeta we çi ye? Aha. Ez ez nikarim vêna bibêjim ya erê yan na ji ber ku destaya serokatiyê ya encûmenê ew ê li ser vê meseleyê bisekinê bi erê yan na. Yanî ez aliyê xwe de nikarim vê bersivê bidim. Hûn li benda dibêjin meselen niha bulteneke me hebû dibên de bultena me de yanî yek ji serkirdeyên TEV-DEM'ê dibêje wê biryarên baş werin standin di derbarê lihevkirina aliyên Kurdî de. Hûn li benda wê yekê ne ku TEV-DEM biryaran bistîne ku careke din ew peymanên ku li Hewlêr û li Duhokê îmze kirine careke din çalak bibin, aktîf bibin? Ême biryara kongrê me gelek car ya kongrê siya 2015 her wextî em dibêjin karê hevbeş bi taybetî rêkeftina Dihokê bingehek jê bê em û tevdemê di alî ne tê de heta niha em xwedî ne jê re hinek tişt hene em wilo dixwazin ji tevdemê jî ku karibê wa biryara bidê ku em karibin ecwa xweş bin ku em lev rûnin Û dem jî îro tê xwestin Komîteya Destûrî û Xeyrî wêna ku dengê miletê Kurd, ez dubare dikim, dengê miletê Kurd yek bê. Ew biryar bêne danîn ku em karibin lev rûnin, em ne ber pê bidin, em hiceta lev bigerin. Ew biryar bê danîn ku em karibin û berî niha jî gelek tişt me gotine, em ne dijî em karibin bi hevdû re tevkariya bikin, biryarê kongrê me ne, daxwazê miletê me ye. Berjewendê miletê me tê de ne îro ku em karibin bi hevdû re karekî bikin, lê li pêşiya wê ev kesê girtî, ofîs in, karê karê siyasî ye ev timam rê bê dan. Kak Feysel pirsa dawî bikim. MSD'ê yan jî Meclisa Sûriya Demokratîk, Encûmena Sûriya Demokratîk ev çend car in diçe Şamê, diçe Hemêmî weke Encûmena Kurdî ENKS'ê Qet ji we hatiye xwestin ku hûn biçin beşdarî hevdîtinên Şamê bibin yan jî rêveberiya xwe Şamê qet ti daxwazek ji we kiriye? Eger ji we were xwestin hûn amade ne biçin Şamê li gel hikûmetê pirsa Kurd gotûbêj bikin? Ême her wextî danûstandin û gotûbêjkirin bi nisbet çareseriya grîza Sûrî û cihkirina mafê miletê Kurd Em dijî wê nesekinîne lê em dibêjin çavdêriyek duwelî ev destûrê ku niha em ser disekinin divê bi çavdêriyek duwelî bê. Yan berê destûrek heye ez dibêjê tenewa seqafî û nizanim rêvebiriyê xwecihiyê gorê cîn berê kirî pê nekiriye. Em dibêjin danûstandin bi çavdêriyek duwelî ewa ku îro komîteya destûrî çavdêriyê duwelî timam vê meselê bikin em piştgirtina wê dikin. Ema rêcîm ji me xwestiye Yan me ji rejîm xwestiye heta niha tiştekî wilo tune. Ji stûdyoya me ya Qamîşlo endamê desteya seroketiya ENKS'ê Feysel Yûsif mîvanê me bûyî. Spas.